Ji vê sibehê de li bajarê Hesekê konferansek ji aliyê Kongreya Îslama Demokratîk ve birêve diçe. Em ê çavekî li dîmenên vê kongrê vê konferansê bikin piştre jî li gel mêvanê xwe nîqaş bikin. Ev civîna ku me bi dar xistiye bi navê Kongreya Îslama Demokratîk Kantona Hesekê munaqeşe û xwendin ru'ya siyasîye û dînî ye ji Kongreya Îslama Demokratî di rewşa menî aneka de di wextê menî aneka de em çi olî dixwazin em çi misilmantiyê em dixwazin bi xwe em misilmantiyek misilmantiyek rehmê misilmantiya însaniyê misilmantiya wekheviyê misilmantiya edaletê em Sûriyek Yanî heme mukewîna tê de be, heme mafê pêkhatiya tê de hebe. Îro ez Sûrî me, ê miqabilî min Sûrî ye, ê Dirzî Sûrî ne, Elewî Sûrî ne, ehlê Sahil Sûrî ne, ehlê Şamê Sûrî ne, ehlê Dêrê Sûrî ne. Em giş Sûrî ne. Wek em Sûrî mafê me di Sûrî de heye. Fe em bi hêvî ne heme pêkhatî mafê wan bigihê wan û kes neyê tehmîşkirin. Qet yanî çênabe. Heme em ser tawil de li hîwar wek bê em rûnên û em munaqeşe bikin, em guftego bikin û her yek bigihê heqê xwe û bigihê armancê xwe. Dixwazin em rê li ber fitnê û fesadiyê bigirin, em kurdê xwe bi erebê xwe, bi mesîhiyê xwe, bi yezîdiyê xwe, bi durziyê xwe, bi elewiyê xwe em giş bi hevdû re bin û em giş hevdû qebûl bikin û em giş hevdû re baş bin û em dixwazin hikûmek la merkezî ji bona her yek bigê heqê xwe û bikê arkê xwe. Ji bo wilo ev nedwa me a Mu'temera Îslama Demokratî nerîna a siyasî ji bona Sûriyek nuh em dixwazin em xwanê bikin ji alemê gişî re û em ê selamê dixwazin û em ê biratiyê dixwazin û em wekheviyê dixwazin û em edaletê dixwazin her yek bigê heqê xwe û her yek bikê mafê xwe.